Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saad, bînerê bernamê Morkirin. Eve careke dîsa hatime di xizmeta de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet e bi êziya vê girêda ye. Bînerê hêja, wekû ye diyar ev xelekê di pêşiyê ji de me behs kirî ku ev bername dê bernamekî siyasî bit î honerî bit î ayînî bitin î civakî bitin. Lewra me dît em vê xelekê bikeyne bernamekî honerî digel du hunermendên genc ku xwişk û bira ne ku çendîn karên hunerî jî kirîne û heta niha jî nêzîkî çar salan e di nava xîbetan de jiyana xwe derbas kirîne. Bîner hêja berî em biçine nav mêbenên xwe û em babetê xwe gengeşe bikeyn di em hûn pêk ve gudara vî klîpî bikeyn û morkirin dê berdewam bit. Xwendin îro şer û cenga. Xwendin îro şer û cenga. Pînosata, pînosata, pînosata wek ferenga. Nezanîn şeva tariya. Nezanîn şeva tariya. Rabadem hat, rabadem hat, rabadem hat û derenga. Rabadem hat, rabadem hat, rabadem hat û êvara. Bestûyî mafer û cara. Bestûyî mafer û cara. Ew pelê ta, ew pelê ta, ew pelê ta şûr û mertala. Me xelas keş bîn destiya. Me xelas keş bîn destiya. Rabadem hat, rabadem hat, rabadem hat û derenga. Zubawara, zubawara, zubawara û baş bizana. Xwînriştiya qehramana. Xwînriştiya qehramana. Dil derîna, dil derîna, dil derîna xem û. Kojî. Tu hebûn û paşerojî. Li baxê me de bişkojî. Tu hebûn û paşerojî. Rabedem hat, rabedem hat, rabedem hat û derenga. Silav careke dî bînerê hêja, bînerê kanalê Badîna Sad, bînerê bernamê Morkirin. Wekû me de diyar kirin ku di vê xelekê de xelekeke hunerî bikin. Digel du hunermendên genc, ew jî xwişk û bira ne. Hunermenda genc Rena Silêman Helo, dîsan jî Se'dûn Silêman Helo hûn her du bi xêr hatin bo bernamê Morkirin. Heke em çi wê pirsiyarê dest pê bikeyn ku bêjîn Rena Xan, heke bêjîn kengî te dest bi karê xwe yê hunerî kiriye? Pêşî ez gelek spasiya we dikim û spasiya kanalê Badînesatê dikim ku ev derfet dane me, ez û birayê xwe ku Tîpa Silêman Helo em amadeyî vî bernameyê bibin, wan gelek spasiya we dikin. Destpêka karê min hunerî min 2014 dest bi karê hunerî kir. Ew jî deng dengê min hebû ez ez strana bêjim bes min derneyêxistibû. Babê min û wan, babê min birayê min û birayê min dijî Li malê ji xwe re digotin weka dibînin şevbêrk ji xwe re digotin. Min jî cakê bi wan re got babê min li min derê xist ke dengekî li ser min dengekî xweş li ser min e wî gote min. Û piştre birayê min wan gote min dengê te xweş e û min dest pê kir karê min hunerî bû. Nayê jî yekem kes bûn piştevaniya te kirîn babê te û birakê te bûn. Ekîd e. Belê Se'dû nika bêjîn te kengî dest bi karê xwe hunerî kiriye? Belê li pêşekê ez spasiya bernameyê Morkirin dikim vî bernamecê ciwan va nêzîkî sê sal e bêjim çar sal e xizmeta miletê me Êzidî kiriye û spasiya kanalê Badînan Sadê dikim her wisa xizmeta hunerê Şingalê kirî. Destpêka min a hunerî ez bêjim eva nêzîka 12 sal çê dibê li 2005 2006 min dest pê kir. Li gel babê xwe hunermend Silêman Helo silav û rêzilên min jê re hene. Ez li gel çûma daweta û ahenga û ahengê qotabiya û yê gotiye dibû ku zavan ez li gel çûm heta 2012 û 13 wan û 2014 jî min û babê xwe Silêman Helo xwişka xwe re ne me klîbik çêkir li serê Şingalê re Cengabaziya Şingalê re. Ser şervanê Şingalê re heta niha karê me jî berdewam e û em diçine ahenga û çêkirina klîba û stranan de em berdewam in. Wela yanî dibêjin te şigar bêjin bavê te û birayê te ew piştevan bûn ku tu berdewamiyê bidê karê xwe yê hunerî. Berê berê ji pêşê de û heta niha jî bavê min û her wisa birayê min jî û her wisa malbata min jî hemû piştevanê me ne û piştevanê karê me ne û bi rastî ciwamerê cemawerê me yê êzidî jî kêfa wan gelek ji karê me re tê. Û em spasiya her ayekî dikin a ku harîkariya me dike, harîkariya hunerê me dike. Bileka bêjin kê yekem kes gote te ku dengê te yê xweş e tu dikarî strane bêjî? Bi rastî cara pêşî ez şixulê daweta bûm min gote bavê xwe min got ka weke îxtîbareke min bike dengê min çawa ye çê dibe ez gel te bime daweta. Ez dawetê gel xwe birim min stran gotin bi rastî bi zehmet jî bû min jî got got şixulê te baş e got dengê te baş e îşallah tê necahetikê îno pişta min girt heta niha jî. Belê Rena ke bîn ku bîn wekû kiçeke tu yê êzidî ev karê hunerî yê te bo te ne bi zehmet e ku bêjîn civakekî wesayî girtî de. Rastî. Bo te mişkile çênebûyîn arîşe ew ku keçeke êzidî ye û dengê xweş hunermendeke ku keftiye biwarê hunerî de. Rastî mişkile ji min xwe re çênebû bes dibêjin heke tu bi rêkê de çûyî her tengaviyê kevne rêya te de. Elhemdulillah miletê me jî bi me re misaeda me dike em em karê xwe berdewam bikin bê mişkile. Belê we klîpek çêkiriye Sadîn heta niha? Klîp heyne we nînin klîp? Edê klîpek a min gote pêşî min gote te ser Şingala me çêkir. Ew jî ji harîkariya kanalê Badînesat derhênera wê hate çêkirin. Ew jî ji peyva awazê di me bûn û ji harîkariya mamosta Îvan Adil dabeşkirina wê çêkir û montacê wê û hunerê wê ew jî ji layê kanalê Badînas hate çêkirin. Bi rastî me stran hene, me gelek hene. Me divê em bêhtir xizmeta miletê xwe bikin, xizmeta Êzidiya bikin. Her kesekî meseln cemawerê me bêm xizmeta wî bikin bes çê cihê daxê jî ku made me nîne û îmkaniyetên me nînin û cihê pê tiştê pêdivî me nîne em em bêtir hunerê xwe bidine xelkê wan yanî zehmet e xwe. Belê, me divêt em ne her pirsyara şer bikin, me divêt em gudara dengê we bikin. Ji ber ku me hûnê tînin ya ku em mêvan kîn bernameyê de em deng gudara dengê we bikin, gudara stranê to bikin. Di çî stranê bo me pêşiyê de pêşkêş kin bo bernameyê morkirin û bînerê. Stranekê. Teme teme zalim e teme Heyrana wan çavên teme Bejin zirav rûkenam were Hêvar bû hêviya teme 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 zalim e teme Heyrana wan çavên teme Bejin zirav rûkenam were Hêvar bû hêviya teme Were were rûkenam were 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 çavkenam were Bê te li dil dil çermisî Her dem çavim hêstir dê bare Were were rûkenam were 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 çavkenam were Bê te li dil dil çermisin Her dem çavim xwin dê bare. Çû çemê dilim perçixin Dil çermesî dil bê av dike Ti çû çemê dilim perçixin Dil çermesî dil bê av dike Benda te çend sal derbas bûn Çima lê lê mij bê dike Benda te çend sal derbas bûn Çima lê lê mij bê dike Were were rûkenam were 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 çavkenam were Bê te li dil dil çermisî Her dem çavim hêstir dê bare Were were rûkenam were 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 çavkenam were Bê te li dil dil çermisî Her dem çavim xwîn dê bare. Dest xweş, dest xweş bo stranê. Seed û Neka tu jî bo me stranekê dengê xwe bêjî bo me. Straneka evînî em ê bêjin qelbê ji me gelek hatiye kirin. Lê piştre jî şingalê me bêjin. Dîsa dilê rezîl dîlale Bê te vaye çiqas mihale Dîsa dilê rezîl dîlale Bê te vaye çiqas mihale Devşmî birdin derdên gîrane Caner dibin vah nizane Deşmî birdin derdên gîrane Caner dibin vah nizane. Ez çiya bim av berfa mine Ez buhar bim av gula mine Ez bêkesim ew sebra min e Derdê te çi xas giran e Weselê canê. Ez çiya bim ew berfa min e. Ez buhar bim ew seva min e. Ez bêkesim ew mala min e. Derdê te çi xas giran e veselê canê. Bêjin Rena Xan nêzîkî çar salan e hûn aware bûyîn Şingarê. Ew karesata bi serê we de hatî ku 38 2014 bêjî çî tesîr li we kiriye li wekû hunermend hûn îro ket di nava xîretan de jiyana xwe derbas dikin. Rastî tesîr gelek li hunerê me kir. Ji ber em li Şingal bûn stranê me hemû ser evîniyê re bûn. Piştî ferman bi serê me de hatî bi serê miletê Êzidî de hatî ew keç û jinê me dayik û xwişkê me ketine destê kafira de. Şixulê me ew bû ku em dengê xwe bigihîne xelkekî bi rêya stranê xwe û hunerê xwe ku misaeda me bikin, misaeda vî xelkê bikin, ev li destê van kafira de bihêne rizgarkirin. Tesîr ew bû ku me stranê xwe ka gotî. Weş evîniyê te qeym kirine yê xem û hata guharîn ka bêjin a. Belê Sedûn tu ji wekû hunermendekî gencî Şingarê çi kar têkirin te kiriye, tesîr li we kir ku hûn wekû xelkê Şingarê hûn wekû hunermend? Belê ez wekû kesekî adî ne wekû hunermendek çimkû her kesekî însaniyet hebe di dilê wî de kesek nema heke bi vê fermanê neşewitî dilê wî zêde neşewitî bi rastî tiştekî yanî zilam çi bêje nizam nikare biwesifîne çi tişt e. Her wekû wekû hunermend jî karê me hemû dawet bûn û xweşî bûn û şahî bûn. Û her roj me stranika evînî çêdikir, me stranika eşqê çêdikir, stranika kêfxweşiyê me çêdikir. Yanî bi wê yekê hunerê me bêhtir pêş de diçû, kêfa xelkê bêhtir ji me dihat. Bes ev çar sal in yanî bes stranê dihezinê ne û yê digirî ne û yê yê dixerîbê ne ser fermanê wan re me çêkirina. Bi rastî jî haliya tade madê jî bi hate kirin me. Çimku tiştên me hebûn, xiradên me yê hunerî hebûn hemû ê hemû çûn, hemû me ji dest dan û harîkariya madî jî niha nayê kirin. Belê hûn wekû hunermendek çî harîkarî bo hatiye kirina pa niho? Çî wekû hunermend çî harîkarî bo hatiye kirina? Ji aliyê sendîka hunermenda ve, ji aliyê xelkê ve, ji aliyê hikûmetê ve? Ne bi xwedê tiştek ji hunerê Şingalê re heta niha nehatiye kirin. Hunerê Şingalê ji esasa wî de heta niha qaîdeka wê nîne, esaseka wê nîne em xwe pê bigirin. Em mesela çawa be ji me te maleka hunerê Şingalê nîne, her yekê hema ji xwe re ye. Em çine sendîka Dihokê me nehewilîn, em çine ê Mûsilê, mihafida Mûsilê me nehewilîn. Vica nemaye em tiştek name xwe pê bigirin bi rastî harîkarî çi yani ve çendîn hunermend min kirine mêvan bernameyê de ku her dîsan jî ew gul û gazindê tên ku heta no çi harîkarî bi hunermendê Êzdiyê Şingalê nehatiye kirine yani mixabin tu pirse çendîn dengê te digihîne xelkê jî digihîne cihê peywendîdar lê mixabin heta no kesê xwe li we nekiriye xwedane hêvîdar în ku cihên peywendîdar wekû sendîka hunermenda hikûmeta herêmê her kesekî bikare destê harîkarî bigihîn te we hunermenda da ku berdewamî bidene karê xwe hunerî Dîsan jî Şingar bêjîn behra hunerî ye. Em spasiya wê dikin harîkariya me kir û elhamdulillah hunerê Şingalê ne kêmî hunerekî diya. Hunerê Şingalê xwedan dengekî baş e, dengê baş tê de hene û hunermendê mezin tê de hene. Yanî ji hecê zilam xulamtiya wan hunermenda bike, hunermendê mezin weka rehmetiyê Xidir Feqîr e, Xwedê Jêrazî Pîrmiço ye. Yanî ev hunermendê de wiha lazim e rêz lê bête girtin û cihê daxê ve çi harîkarî bo van hunermendan nehate kirin û heta niha jî ser wî tinokî dimeşînin yanî çi harîkarî ji me re nayê kirin. Em hêvî dikin li ser vî tiştî nemîne harîkarî ji me re bê kirin. Belê Rena Xan, bijîn eve çar sal e hûn nav xîveta de jiyana xwe derbas dikin. We ça derbas kir yanî van havîn, zivistan, Nebûna kehrebê, avê, yanî jiyaneke wisa ça derbas kiribe çar sal e? Rastî em jî jiyana xwe weke her xelkê Şingalê li kampa de derbas dikin. Rastî zehmet e jî bes ew cihê me ye em wê derê ne misaede. Yanî we fekir nekiriye hûn carekê bizivirine Şingalê? Rastî pehmedviya bes xizmetguzariya ke gotî Şingalî ne. Şingal bûye cihê milmilaniya siyasî. Mirov nikare çê tê de ema em vê derê ne. Sedûn. Piştî karesata Şingalê bijîn her hunermendekî, hozanvanekî tiştek ser Şingalê çêkir. To ku Sadûn Silêman Helo te çi çêkiriye ser Şingalê heta niha? Xwedê stran me min stran ser Şingalê re min gelek çêkirine. Bes min nehat ez çêkim. Stranek me çêkir ew jî bela Alişê me çêkir. Kanalê Badînan Satê ve rabû me çêkir û niha jî stran me hene. Ez em her du pêk vebûn û bavê şik gela bû. Erê, bavê me jî êsî. Qarin wê stranê bo me her du ku pêk ve niho gelek wê. Niha? Ah, heka pêk ve Rastî me me hazir nekiriye, me çêkirine bes me. Heka tiştekî dî hebe ser şingarê te hazir kiribe. Ez ê yekî ser penaberî re me çêkiriye. Ez penaberim xerîbî dil kulê û kolanê xelkî tenê digerim. Ez penaberim xerîbî dil kulê li kolanê xelkî tenê digerim. Xerîbim ji dayîk û baba îro warê min xerab. Xerîbim ji dayîk û baba îro warê min xerab. Ez dûrim ji çiyayê xwe bilind ya wî li ber çavan. Çax û dem birîn bûne gelek sal Xortek ciwan bûm bûme pîr û kal Çax û dem birîn bûne gelek sal Xortek ciwan bûm bûme pîr û kal. Ji bîr nakim warê evînê qublet û şemala jînê Ji bîr nakim warê evînê qublet û şemala jînê Bohişta min e li ser dênê bêhna wê dide min jînê Bohişta min e li ser dênê bêhna wê dide min jînê Ez penaberim, ez penaberim, jar û derbederim. Dest xweş. Ev ev peyv û awazê dikê ne? Ev peyv û awazê di min bûn min çêkiribû. Belê ew te ew klîp kiriye yan na? Ne bi xwedê eva du sal in eva min kar kirî maalesef ev cê daxe na kesî harîkariya min nekir ez yanî min xwe ez çûma dergehê min dergehê gelek a da gelek meselen rêveberên me û mesûlên me û mezinên me me zengînên me min dergehê gelek a da rastî xabin harîkarî nekirin yanî cê daxe jî ev stranê di wiha bimînin wella. Belê, bi rêya bernameyê Morkirin ez daxwazê ji rêveberê kanalê Badînan Star dikim ku xwe bide te berê û ku evî klîpê te pêxiste stoyê xwe û evî klîpî bo te tomar ket wekû klîpê ewil çêkirî her dîsa Badînan Star bide dirust kirî. Belê Rena Xeneke bijîn te ser Şingalê çî heye çêkiribû? Rastî me stran gelek hene ke me ser Şingalê re çêkirin bes min xwe niha min yeke li vera weka birayê min Sadûn gotî dehmiş me re nîne ke em stranê xwe de bêjin. Ez strana min jî Çê ne min çêkiriye xalê min ji min re berhev kiriye û dehm nîne ka em çêkin. Belê te dikarî bo me bêjî Îslamê. Bila ez vê perçekî bêjim. Te çiqasî em êşandin keva jêlînê firandin Te çiqasî em êşandin keva jêlînê firandin Dostoya ji hev qatandin fermanê. Toz û dûmana tem berin goristana tem gor kirin şewa tarî tem kor kirin fermanê. Toz û dûmana tem berin goristana tem gor kirin şewa tarî tem kor kirin fermanê. Fermane, fermane. Dest xweş, dest xweş. Bijin hûn çi ne daweta yan ne? Rastî ev teqrîben salek e me dest bi karê ahengewan kiriye. Teban ez û babê xwe û birayê xwe. Wa tîpek heye anku firqek we heye tiştek? A tîpa Silêman Helo bi nav Silêman Helo ez û babê xwe û birayê xwe ne. Kî piştevaniya wê tîpa we dike firqa we? Yani hûn Rastî xwe ne yan jî? piştevaniya me kes nake ma em em xwe. Belê kak Se'd bêjin ji aliyê î'lamê ve bêjin ragihandinê ve çi harîkarî bo yanî kirî hatan û. Rastî î'lamê me kêm e gelek. Î'lamê me nîne. Klîbê berî me çêkir klîbê me me çêkir gelek bi nav û deng bû klîb xweş bû. Yanî eke berhem nebê î'lam ji xwe ber wê kêm bê berhemê di me nîne eke berhem harîkarî di me re hatibe kirin me berhemê xwe çêkiribûna ji xwe ber awa î'lamê zeh bûba. Û diştê di me wê dahaba dabeşkirin li nav xelkê me de. Belê hûn dibêjin rojane di nav kampê de çi dikin? Yani strana dibêjin yan xwe fêr dikine tiştekî çi dikin? Hûn medreseyê çi hûn? Xwedê ez bi xwe ez diçime medreseyê jî ez niha li şeşê me şeşê edadî û her wisa rena jî diçe medreseyê. Ji bilî medreseyê jî em wextê li mal bin em diçine nav hevala wan, heval têne ba me, em diçine gel hevalê xwe yê hunermend e. Gel muzîkjena em strana çê dikin, tedrîba dibin, provê muzîkî dibin. Ez meselen ez tiştekî ji vê hirê digirim, ew tiştekî ji min hirê digirim. Harîkariyek ku yanî ev ev şuxulê me yî ma ye. Belê we tiştekê hûn her du nol gelek bo me bêjin. Xwedê me em ê mewalekî bêjin. Mewalê Eyşeşan e. Renayê bêje û ez jê meqtayek bixwînim. Tine ez te ji xwe re biaş nekim bê mal. Wela tu yê nedirîjî ez ê ji hewesa dilê xwe re mal tokî bajariyan li bejn û bala te kim bê mal. Wela tu yê nebûye sîvek ji sîvê xelatî ez ê salê donzdeh ma te li paşila xwe de bigerînim. Rûkê sihar û fitara xwe bi te vekim bê mal. Sewdalîka çavê te me ez heyrana bejna te me dewre bê mal dewre bê mal ay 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 ay. Lili bê mal lili bê mal lili bê mal lili bê mal. Lili bê mal sala minî misalê Te malam xera kir kolê min jî pêra berdan. Ew xortê 14 salî dîn kir berda çol û çiyan. Sevdalîka çavê te me wayî Wez heyrana bejn û bala te me were bê mal de were bê Li ser geya û gol cejna te pîroz. Li ser geya û gol cejna te pîroz. seyrane Neçe seyrane Bejn rêhane Soz û qerarê te canê Ez kuştim helandim Soz û qerarê te canê Kuştim helandim Dinya bûbû har Xwe nava te xwar Dinya bûbû har Xwe nava te xwar Li ser giya û gol Cejna te pîroz. Belê rana xana te bêjin ji bilî stran bêjî tu çê şerekî dî dikî tu? Ez ji bilî stran bêjî ez çima medresê û min beşdarî weka gotî min li grûpekê re kir grûpê çilkezî bijne grûpê çilkezî ew ji 40 keçikî pêk hatiye 20 jê defê din û 20 huneriya û bi rêvebirina wê jî Sidviyan Rêz û silavên bi jere hene ew bi rêve dibe. Heke stranekê jî yanî grûpê wî çî têr bîne der grûpê xwe de nebêjî. Sînem hewdarî hane Mij bo dilê xwe çandê Çavreş hewdarî hana Mij bo dilê xwe çandê. Ew hîlala zerinde ya sîne pê hejandin. Ew hîlala zerinde Ya sînem pê hejandîn. Dest xweş, rêz û silav bo grûpê weşik. Memnûn sağ olun. Sedûn bijîn her hunermendeke stranekê tête diyarkirin cumhur nase kirin. Sedûnê kî stranê hate diyarkirin û xelkê nasî? Bi rastî stran ewa me şêk lîsa şingar e û xelkê gelek hijê kir. Wekû dijî li çûna daweta wan jî Cumhur min gelek qezenç kir, cumhurê me zehf bû. Behra bitir ez cumhurê min yê stran gotiye ez pirs erebî dibêjim ba dawetên ha erebî ya ew ecnebî heye dibêjin kurdî dibêjin. Hemû remix û DJ û ew in. Vîca ez min erebî min gelek digot kêfa wan bêhtir ji stran gotina min erebî re dihat. Ez bêhtir bi nav û deng min weka mewalêd folklorî vêd Iraqî mewalêd Sûrî. Ez bêhtir bi vê nav û deng min ba cemawalê. Ji xelî mewalekî erebî bo me bêjî me. يا حمام الدوح شمالك تون يا حمام الدوح شمالك تون انت ربع اللي والوليت Ay ويلي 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 يا حمام الدوح شمالك تون انت ربع اللي والوليت مو بس انت اليمر بيك الحزين انا حزني من الصغر ربيته انا حزني من الصغر ربيته صار مثلي يحشق ويهوى ومثلي يكتب بالشعر خليته علماني على الجقاير والتتن وبيا يشرب له خلص باكيته آخ آخ ويلي. Belê eka bêjîn îro ke çî bête kirin bi hunermendê Êzidî yanî em dibînin gelek caran hunermendên Êzidî bê îhtîmam e û kes îhtîmamê xwe pê naketin. Yanî çi bo re bête kirin ya baş e? Bi rastî me divê pêşê jî min got. Sinorek sinorek ji bo hunerê Êzidî bête kirin, bo hunerê Şingalê qaîdek bête çêkirin yanî em em hunermendê me hemû bi em ser rêkekê bimeşin ne hema herekê ji xwe re û harîkariya hunermendê Şingalî bike. Hunermendê Şingalî ne kêmî ey hunermendê dinyayê û me dengê xweş jî hene û hunerê baş jî me hene mixabin yanî Komeke strana û komeke hunermenda me hene hemî emlaq in û hemî stranbêjên mezin in lê mixabin ê harîkarî ji ber harîkariya madî û destkeftên hunerî meselen amîrêt hunerî nînin ê çi stodyoha bin çi ê her wisa me me muxric jî hene me derhêner jî hene ku klîba çê bikin bes çê nîne a me hemî dehme û weka tiştekî ji me re bê kirin hemî bigihine yek hemî rêgekê bimeşin. Belê, me divêt em ne her pirsyara şer bikin, me divêt em gudara dengê we bikin. Ji ber ku me hûnê tînin ya ku em mêvan kîn bernameyê de em deng gudara dengê we bikin, gudara stranê to bikin. Di çî stranê bo me pêşiyê de pêşkêş kin bo bernameyê morkirin û bînerê. Aman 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 Ax aman aman Aqlê dayê ez keçika Êzidî me Êzidî me Êzidî me Bin dest û jar bi xwedî me bi xwedî me bi xwedî me ax bi xwedî me Çend ez bikim qir û hawar kese wara me venayê ax me venayê. Aman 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 tu xerab zeman ay ay ay. Çima zanin em Êzidî ne, em qir kirin, em qir kirin, ax em qir kirin. Nêvî kuştin, nêvî birin, nêvê birin, nêvê birin, ax nêvê birin. Aman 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 tu xerab û şingal ay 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 ay. Belê ka saeta tu jî tiştekî ser bêjî ku bikeyî. Rojê xwe şon êdî nazivirîne me Gulê şikbûn êdî şîn nabîne me Rojê xwe şon êdî nazivirîne me Gulê şikbûn êdî şîn nabîne me Dilê me da xîro kirin xem û jan Seriyet me rondik barîn wek baran Kanî jîna xwişka kenî girêjîn Kanî xweşî kanî kîf û kaseyran. Destê we xweş bibe. Sadûn bêjîn her hunermendek Hunermendekî tesîr bûyî ku eyb xwe danêtin pêşiya xwe de ku berdewamî dite karê hunerî. Sedûn bi kî hunermendî tesîr bûye? Yê mêr ê ziyê Şingarê yê berê yê dikevin yê niho? Rastî heta pêşiya heta salê 2012 wan ez ez gel bavê xwe bûm ez bêhtiriya xwe şixulê min hemû ez bi wî re bûm meselen wek gotî min çav li wî dikir wî çawa kiriba min wisa dikir piştî hingê jî Destpixte min dest bi stranê erebî kirî û daweta wan û mesela weka. Ev hunermendê Iraqî Saadun Cabir Sam Ressam evî nû ev folklorê Iraqî yanî bêhtir tetîr an wan bûn şixulê wan bû. Belê rena bijîn tu ça tesîr tesîrekî hunermendî heye ser te gudarî bikî her car de. Weke birayê min gotî em bi bavê xwe re şixulîn yanî bavê me çi kiriba em ê pê reya wî çûn. Bes ez bi xwe yanî ez stranê bi şekilê dibêjim tirkî, erebî û kurdî yanî tetîra yekir min nekiriye em ma am. Belê misal min bîjin hunermend gelek cara wextê bi tenê rûn nêtin, tenê dimînetin ew bi xwe stranekê dibêje. Sadûn çi stranê bi xwe dibêje wextê bi tenê dimînetin? Dê ez ji kiçkaniya xwe re ew straneke tenê min heye ez te bi tenê dibim ez wê dibêjim ew jî strana Hunermendê mezin Diyar Dêrsim Sewê ez ê ez dîm wê dibêjim wê tune. Heta wê bo me bêjî ka. Ez ê dilê rezîn te dim oy oy sewê sewtaya. Ez ê dilê rezîl te dim oy oy sewê sewtaya. Keçê canê te çi xwestî ez ê bi te dim sewa te nîne sewa kirim. Sewa te nîne zalim sewa kirim. Ez ê barkim ji van wara oy oy sewê sewa te ya. Çima warekî dûrîne yara sewa te nîne sewa kê Sewa te nîne zalim sewa kê Rana dibêjin ka tu ji stranê bi xwe dibêjî. Stranê eşq û evînê, stranê xerîbiyê, stranê çi bi xwe dibêjî yanî çi stranê tu bi xwe dibêjî tu lê dibînî. Du stran hene yek ji Hejîra Çiyayî û Lêlê Rihê ez her du ka dibêjim heke ez tenê bim. Hejîra Çiyayê lê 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 delala Çiyayê dar hejîrokê Gam revînokê. Bername me bi dimayê ve têtin. Heta peyva te dimayê çi ye berî biçê straneke dîlanê keyfxweşiyê bêjî têde. Peyva te dimayê çi ye? Dawî ez spasiya kanalê Badînan Sal dikim. Her wisa spasiya te jî dikim ku te ev derfet da me bi min mêvanê bernamejê mohrkirin. Bi rastî bernamejê mohrkirin dengekî mezin li nav miletê me de heye û mêvanekî her maleke êzidî ya. Yanî em hemî Temaşevanê vî bernamecî dikin û xizmeta wî ji bo miletê Êzidî. Spasiya stafê karî jî dikin bi me va tabîn jî û hemî xelkê me yê Êzidî em Xwedê dixwazin û tawsî melek em hemî vegerîna war û cihê xwe Şingal ava bibe tevahî çê bibe emin û eman çê bibe û hunerê Şingalê jî harîkarî ji bo bête kirin û pêş bikeve bi ser bikeve. Û hêvî û daxwazê di hemî hunermenda bêne cî û spasiya we dikim ser. Rana xan peyva te dimayî heta te axivî tiştekî. Peyva me dimayî ez dîsa gelek spasiya we dikim, spasiya kanalê Badînasat dikim ku rastî xizmeta hunerê Şingalê dike ku bi bernameyê mohrkirin. Ez gelek spasiya we dikim û rêz û silavên bo her karmendekî kanalê Badînasat hene û hêvî û daxwazên me ew in ku dayik û xwişkên me ji destê kafira xilas bin em Xweşî û aramiyê bigerina mal û cihên xwe. Hêvîdarên dengê we ji bigihişte wan cîhan ew ê ku karin harîkariyê hunermendan bikin û ji çi alî ve bitin. Dîsan jî em hêvîxwazên ku ji Xwedaya mezin ku ew keç û jin û zarokên me yên jî heta niha ve nêzîkî çar salan di nav destê DAIŞ de ku bi zûtirîn dem ew jî bizibirine ser milk û malên xwe, bigihine nav kes û karên xwe de bitir xweşiyeke dî bikevite nik dibêjin xelkê me yê Êzî yê Şingalê dîsan jî ev awarebûna wan nêzîkî çar sal e di vê jiyana pir zehmet de derbas dikin. Ew jiyana jî xweştir lê bêtin û herêk biçine ser milk û malên xwe careke dî. Înşallah em careke dî li Şingarê bi xweşî em gelê ku dirûnên û bernamekî çêkein. Heke bo me straneke Dîlanê ya xweşî bêjin. Stranekî govendê me bêjin. Yanî pêşê were mêt hezin û girî wan bêjin mêt. Na em çekê keyfxweşê şek. Bername morkirin ku bernamekî hunerî bû di vê xelekê de. Gelek spas bo her du mêvanên min ên hêja ku xwişk û birayê hunermend in, Rena Silêman Helo û dîsan jî Se'dûn Silêman Helo ku îro ke hûn mêvan di bernamê morkirin gelek spasiya we dikeyn. Bînerê ji heta çarşembe kedî û hindek mêvanê dî er bimînî di xweşiya de.